Û niha jî dîsa em ê bi Mêrdînê dewam bikin. Bînerên hêja me berê xwe bidin navçeya Mêrdînê a Omerliyê. Sehabeyan tu deverek bê bang nehiştine. Ji van cihan yek jî li navçe û gundên Omerliya Mêrdînê ne. Sehabeyên hêja bi sesalan berê hatine û li vê deverê ketine şer. Ji sehabeyan Pîrê Kureyş li Omerliyê şehîd ketiye û li vê derê hatiye definkirin. Gel di mehên biharê de rojên çarşemê diçin ser tirba sehabe dua dikin û qurbanan şerjê dikin. Sehabeyên bi rûmet û hêja ji bo ku bi milyonan kes ji ola Îslamê haydar bibin war welatên xwe terikandine. Bi armanca rizgarbûna wan ve her sehabeyek berê xwe daye deverekê. Navçeya Omerli ya Mêrdînê jî ji van deveran yek e. Îca îsan tên ereba bi ereba tên milet vê de tije dibe û ji xwe bergîla dibezînin û milet xwe davên koskê. Sehabe heyanî Mêrdînê hatine û li navçeya Omerliyê bi dijminan re ketine şer. Pîrê Kureyşê jî di wê demê de şehîd ketiye û li wê deverê hatiye defînkirin. Ji bo tên tewaf dikin û û ew jî ewliyakî hazir e. Ez careke çû ser min ez ê ji xwe re tişkî bibim hema min got ez xwe tive bû li tifê ez lê derketim. Gelkî qenc e wengê me, gelkî mîlyox. Rûniştevanên gundên derdorê û gelê ji derveyî navçeyê her bihar tên û vî pîrê mezin ziyaret dikin. Pîrê Qureyşiya yanî pîr mena mezinatiyê ye yanî mezinê Qureyşiya Ji pêxemberê me û vir de vir berê şehîrik bû yanî bajarkî kafira bû wî wextî yê Ermeniya bû yekî bû em nizanim cî wî wextî hatiye fetehkirin. Gel piştî ziyaretê jî diçin seyrangehê û di nav hêşinahî û hênikayiyê de kêf dikin. Ji xeynî gora Pîrê Kurêş û hêşinahiyê gelek şikeftên tarî jî li derdorê hene. Welatî li bendê ne ku şikeftên ser axa wan jî ji bo turîzmê bên bikaranîn. Û li vê dekê miletê Ewropa jî tanimîş bibe, li vê dekê ev bajarê windayî li vê dekê behs dikin dibê bajarkî pir qîmetlî heye, li bin erdê de ye. Em dixwazin ku derkeve li vê dekê tişkî baş mezeb çêbibe. Niştecihên devera Göllü û Beşikayeyê li benda alîkariya rêvebirên turîzmê ne. Pîre gelekî ji pîra Qureyş tirsiyaye ez bawer dikim em ji Mêrdîn a qedîm berê xwe bidin Serhed.